Piştî çend roj li ser komkujiya Hesekê derbas dibin, Saziya Malbatên Şehîdan di tabloyên mezin ji wêneyên şehîdan re li her du meydanên komkujiyê danîn û hin malbatên şehîdan li dorayê civiyan, lê ew dibînin ku dîsa xwîna şehîdên wan dikeve bazara siyasetê de û ti rêzgirtin ji şehîdan re nebûye. Ê welleh îro çile şehîda ye û esas me hatine em rêzgirtin ke şehîdê xwe re bigirin. Keçika me Şevîn û Victoria şehîd ketin. Em hatin hazir in va keçika me jî pîreka keçika me û zarokê me hatin em hazir bin û ka tiştek em nabînin. Xuyayê çelê wan jî ketî bazarê de. Yanî ketî bazarê de êdî bes kav çi merseyên fêm nakin. Çel rok tebîî û ev paçik bihlanî û xelk şehîdê xwe bibînin. Birîndarên komkujiya Hesekê careke din radibin ser peya û li şûna devera komkujî tê de qewimî disekinin û doza yekrêziyê li Kurdan dikin. Her wiha jî roja bîranîna şehîdên Hesekê bibe roja yekîtiyê. Ez wek birîndarkî ji birîndarê vê teqînê bi rastî gelek hevalê min çûn. Min gelek wek dibê giş cîran bûn, ehl bûn, meriv bûn, zarok bûn, giş zarokê me bûn. Lê em gelekî bi wan xemgîn bûn bes di eynî wextê de jî em bi wan serbilind in û em dixwazin ku roja îro bibe roja yekîtiya gelê Kurd ji her du aliyan de ji Qendîlê de jî û ji Erbîlê de jî. Em dixwazin Kurd bibin yek û hew em yekîtiyê dixwazin û bes e miletê me yê Rojava westiya û em nema karin. Ji aliyê xwe ve tev demê digel saziya malbatên şehîdan, serdana guristana şehîdan li Dawûdiyê kirin. Lê ENKSê tenê bi daxuyaniyekê, tê de komkujiya Hesekê û kesin ku ev komkujî kirin tawanbar kir. Lê xwediyên malbatên şehîdan bi stranan agirên Newroza Hesekê dîsa gûr dikin. Bi hezaran bimirin, bi milyonan bimirin, agirê Newrozê nayê vemirin. Li ser gora wan wê gul biçandin, Newrozeke nû em ê li dar xin. Li ser gora wan gul biçandin, Newrozeke nû em ê li dar xin. Newroz pîroz bû, agirê wê gûr bû, alaya rengîn dide şevîn bû. Nakokiyên ENKSê û TEV-DEMê roj bi roj dilsariyê li cem welatiyên Kurd çêdike. Ku ev nakokî di bûyerên giring re diyar dibin, mîna komkujiya Hesekê. Îvan Hesîb Rûdaw, Hesekê.